Belê temaşevanên hêja Mihemed Ismaîl berpirsê rêveberî yê Polîtbîroa Partî Demokratî Kurdistan Sûriye bi rêya Skypê ji Qamişlo bi me re ye. Dem baş. Mamosta destpêkê pirsa herî giring biryar bû kongrê we di sê roja de berdewam bike. Bo çi wilo zû wiha zû kongir hat hat bidawîkirin? Destpêkê silav ji hemî karmendên ARKê re û silav ji temaşevanên hêja re. Kongrê Niştîmanî Kurdî siya niha tê darxistin. Di wextekî tengav de û di bercekî ku miletê me tev de tê de agedar e. Me nedixwest gelê dom bike ji ber ku hinek kiryarên xirab û meseleyên emnî. Her wisa lîsta kar jî me baş bi rê ve bir û yanî endamên kongir hemiye jî wekû arîkarî kir ku me lîsta karê xwe bi zû bi rê ve bir. Me hinek tişt jî tehwîlî hinek komîta kirin. Komîtin niha di çêkirin di hundirê Encûmenê Îştîmanî Kurdî ya pê de karibin tişta çareser bikin. Mamosta yanî karê sê roja we dikarîbû di rojekî de win timam bikin? A, me dikarîbû timam bikin û serkeftî bî û em piştrast in ku karê me baş bi rêk û pêk û tiştê hat xwestin ji kongirê me hemî jî kir. Belê, encûmena nih hat hilbijartin, endamê endamê wên hatin hilbijartin. Gelo çi cudahî di rêxistinê de di navbera vî kong vî vê encûmenê û encûmena ya kevin? Cudahî vê encûmen, yek jê ev encûmen berfireh bû, gelek hezab dî nih li tevlî bûn. Ev yanî şeş heft hizbê neh lê zêde bûn. Ji xeyrî tevgerên ciwan a, Yekîtiya Ciwan û Xwendevanên Kurdistan, Tevgera Ciwan a, gelek hevrêzên xortayê ku em bi wan şanaz in lê zêde bûn. Mamosta berê jî ev di encûmenê de bûn. Bibûre. Berê jî ev di encûmen de hebûn. Mebesta min bi pirsê. Mebest. Wecihên nuh yanî melakat îmkaniyatê nuh ketin encûmenê de ez dibêjim tev de wê di xizmeta encûmenê de bûn. Belê mamoste berê jî rêxistinê ciwana û jinê hebûn û partî jî tê de bûn lê hinek lê zêde bûne weke te gotî. Mebesta min di heykeliya encûmen de çi hatiye guhertin? Ya ya herî sereke hatiye tekezkirin ku cihekî di biryarê hebe. Berê encumena me ji bo tewafuqata di nav ehzaba de kar ew biryar hinkî setkinîn û sist biryar dihatin. Bersiv zû nedibûn, biryar zû nedihatin standin. Niha me aliyekî ji bo axistina biryaran ku karibe biryara bide û encumeni bi rê ve here. Gelek tiştê icraî wê biryar bi zêdebûna 50 zaid yek wê biryar bê standin. Gelek tiştê sereke yê giring yê ku bo miletê me muhim bin biryara wan wê ji siya di do bi wê 75% bi 70% bi ji wê meseleyê giring re. Elmuhim ya muhim cihekî heye wê biryar tê de bê stand. Nema qerarat di'ettil in. Ev gaveke me hemiya dît. A dîtî hatiye destnîşankirin ku gelek komît çêbin. Komîteke ji bo ragihandinê, komîteke ji bo çavdêriyê li bo encûmenên xwecihî li her derekî, komîtê encûmenê vê carê bi şiklekî hilbijartin bên destnîşankirin ku karibin wekû karekî muesesatî kar bikin. Biryar nayên rawestandin wekû te gotî mamoste, biryar wê ji ku derê bê, biryar wê ji kur derkevê û ew çi mijarên giring in ew ê ku biryar wê werin ser standin. Biryar her biryarê encûmenê hinek tişt sal wê di Encûmena Niştîmanî de biryar bê standin, hinek tişt jî di hundirê Emana Amê de bê standine. Ew biryarê giring ew mesela ku em tevlî îtîlafekî bibin ya ji îtîlafê derkevin yan mufewedat û hîwarata bikin ser qediya miletê me yan em hizbekî derxin yan hizbekî qebûl bikin evane wê bi du tilta bi. Êdî biryarê dî icraî qerarat wê hemî 50 zaid yek bin. Yanî me cihek heye ku qerar tê de bê standin û ê ku qerar ne li kêfa wî be dica dû re çi bike yanî nema dîtir tewafuqat in. Ev a hewê meclisê hinkî bijdînin di qenaetê min de cê muhim ino me karîbû aliyekî bo derxistina biryara bibînin. Belê mamoste aliyê rêxistinî ve em herin nûnerên partiya çawa hatin hilbijartin her partiyekî çend nûnerê wê di encûmen de hene û Partî Demokratî Kurdistan Sûriye gelo wek wek sê partiya pêre tê teamulkirin yan niha bûwe wek partîkî û behra wê wek behra partiyê din e di encûmen de. Partiyên encûmenê hemî wek hev in, behra her partîkî wek ayê diye, piçûk, mezin, tune ne. Wê behra partiya hemiya wek hev e, partî hemî bi yek miqyasê ne. Ew miqyas çi bû mamosta? Ev hat, biryar wisa hat, ino îtîlafeke siyasî ye, ev îtîlafa siyasî partî tev de tê de wek hev in. Em ê wek partîkî bin, Partî Demokratî Kurdistan Sûriye. Bi tevlî em heft hizb jî bûne yek, lê em ê wekû partîkê me nedayê ji bo hisseta me karekî pîroz ji bo miletê xwe bo Yekîtiya Hereka Kurdî kiriye, me qenaet in ev yekîtiya he kiriye û em dibînin wexta em xurt bin û em hev bin wê xurtbûna me arîkar bide meclisê bide encûmeniyê em ê bi partîkî bin wek hemî hizba me mukewinê Êzidî jî vê carê ew meclisa Êzidiya Ew jî tevlî Encûmen Îçtîmanî Kurdî bû. Jimara kutela yanî keyanatê siyasî bûn 13, her yekî sê ev 39. Belê, hûn ser çi xalê girîng di di kongir de hûn sekinîn? Wek encûmen wê çi bikêt pêşerojî de çi xalê girîng dane pişiya xwe? Xala herî qed hundirê kongrê de teqîma karê encûmenê di van du salê bihorî de çi kêmasî, çi zehmetiyê tê re derbas bî, çi tengavî, çi kêmaya ku kiri û çi îcabiyat û tiştê başê hatîn kirin li ser vê hat sekinandin. Xaleke giring bû mesela tebeniya pêşmergeyên Rojava. Ew xaleke di kongir de hinkî wekû bû cihê astengekî, me hinik partî nerazî bûn, me nexwest em wek dibê bi desthildanê bikin, me xwest ku em tewafiqekî bi hev re bikin û bihêlin ji Meclisa Wetenî Kurdî re ku û di wextê munasib de vê tişta hem munaqeşe bike û vî wet'î çareser bike, gorî bibîne ku encûmena me pev re bi yek biryarê bi nisbetî Van pêşmergeyên Belê mamosta xîlaf ser çi bû û ew partiyê go go nerazî bûn li ser biryarê kî bûn û ya dawî yanî şeklê dawî em bêjin biryara dawî di derbarê vê yekê de we çi stand? Partî yanî yek partî tenê partiya pêşverû nerazî bû dibêje em wan nas nakin û em nizanin kî ne û çawa ne. Lê êdî kongir û partiyê dîtin tev de razî bûn. Biryar hat standin ku hinek gelek qedaya hene me tehwîlî Encûmenî Nîştîmanî Kurdî kirine ku tê de nîqaşe bibe. Ev jî yek ji wa mesela hey'a texesusî, ji ber ku berê jî di hundirê encûmenê de biryar heye hey'a texesusî yanî hey'a eskeriye, ew hey'a eskerî di hundirê Encûmena Îçtîmanî Kurdî de bê derskirin û mesela Pêşmergeyê Rojava jî bi wa re ji wê derê bê ders bê nîqaşkirin. Belê, derbarê kiryarên PYD û tişta ku li Rojavayê Kurdistanê çê dibe, çi biryar hatin standin, encûmen wê çi bike di derbarê van mijarên giring yê ku niha xelkê Rojavayê Kurdistanê gelek zehmetiya ji bo dikişênin. Em karin bêjin mijara sereke ye ev li Rojavayê Kurdistanê. Kongir, kongir bû karê lîsta karê taybet ji bo encûmenê û ji bo Encûmenê Niştîmanî Kurdî û amana wê û şêwazê kar û ewê. Ev mesela mewqif ji îdara zatî yan ji kiryarên PYD'ê ew dimîne dîsa Encûmenê Niştîmanî Kurdî civînê berdewam in, biryarê wê derdikevin û ev ne mewdû'ê kongirê me bû. Kongirê me yekrêzî û yekhelwêstiya Kurdî dixwaze. Kongirê me çareserkirina siyasî ji kêşeya Sûrî re dixwaze. Kongirê me nêrîna xwe da. Derbarî şoreşa Sûrî, derbarî rijêmê, derbarî muaredê opozisyona Sûrî, Mamosta. Her wisa xwesteka xwesteka Belê, Kurdan çi ye mebesta te Sûrî, Kurd çi nehat dixwazin, guftûgokirin me ew di kongir destnîşan de. kiriye bi zelalî. Alî tir nêrîna me ji Sûriya musteqbelê re, em Sûriyeke çawa dibînin, îttîhadî, nîzameke demokratî, berlemanî, teedudî, ev tev de me diyar kiriye di hundirê Roya siyasî ya stratejî de wekî dî ew meselê dîtir tefsîlî Mamosta bibûre, di kongrê we de yê sêyemîn yê Encumena Niştîmaniya Kurd we li ser hûn li ser kiryarên PYD'ê hûn rawestan yan na? Hatin rawestandin. Kiryarê PYD'ê her lehzeyetekî de, her kolanekî de, her gundekî de ew kiryan hene derbarî miletê me. Nerazîbûna Partiya Encûmenê tevê jî heye. Nerazîbûna Encûmenê Niştîmanî Kurdî tev de ji nêrîna wa, ji mewqi'ê wa, helwêsta wa heye. Lê Encûmenê biryar nedaye ku nakokîkî û siraekî bi siraê hel bike. Muhawele kiriye ku Encûmenê Niştîmanî Kurdî ew di va rojê vê de xîlalê wekû meydanî li ser erdê bi alîkariya xêrxwazan, dostan bi taybetî Herêma Kurdistana Iraqê em karibin çawa nehêlin civata Kurdî têk here te'del miletê me zêde nebin. Belê mamoste, derbarê em bêjin siyaseta encûmen di têkiliyên wê de bi TEV-DEM'ê re yan jî bi Hevpeymaniya Niştîmanî ya Opozisyona Sûriyeyê û li ser van mijaran çi qasî rawestiyan? Hat rawestandin di domnê ru'ya siyasî de, ru'ya siyasî mewqifê encûmenê ji muarada Sûrî û ji nîzama Sûrî û ji hemî wed'ê baredoxê ku di Sûriye de pêk tê, Teve de nêrîneke wadih û zelal dayî û her wisa wek min ji te re got heqê kurdî jî em çi dixwazin, çawa nêrîna me ji Sûriya musteqbel ev tev de di hundirê naveroka roya siyasî de û îro gav îro êvarî wê belaxa xîtamî ya kongir jî derkeve. Hemed Îsmaîl berpirsê rêveberî yê Polîtbîroa Partî Demokratî Kurdistan Sûriya ji Qamişlo te bi me re bû gelek spas.